Di Sehrojî de Tirkiyaya dagirker bêtir ji 600 carî êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye. Şehîd, birîndar û wêranî yekeme mezin li du xwe hiştiye. Hêzên Sûriyaya Demokratîk encamnameya êrişên meha tîrmehê eşkere dike. Li gor wê Tirkiyaya dagirker 58 caran balafirên dron firandine û 10 êrişên esmanî pêk anîne. Her wekî bi tank û topavêjan 556 caran dever daye ber top û bombeyan. Hesedeyê got ku 8 çervanên wan endamekî asayişê û 2 sivîl şehîd bûne û 12 şervan û 2 sivîl jî birîndar bûne. Leşkerekî hikûmeta Şamê hatiye kuştin û 8 jî birîndar bûne. Ev bin pêkirin û êrîş bi piranî li Şehba, gundewarên Qamişlo, Hesekê û Reqayê rûdane. Sêyê meha tebaxê jî droneka Tirkiyaya dagirker otomobîlekê li ser rêya Qamişlo Amûdê bombebaran dike. Di encamê de 4 fermandarên YPG ku bi salan şerê terorîstên Daişê giribûn şehîd bûn û 2 şervan jî birîndar bûn.